Trafîka parêzgeha Duhokê ve biçin. Lêdana kesa an ku em bijin dehes çar rîdan me hebûn li her çar rojên derbas borî. Hejmara kesên giyanê xwe ji dest dayîn du kesa bi mixabinî ve li vê cejnê bi rêka trompêlê li seranserî parêzgeha Duhokê giyanê xwe ji dest dan. Dîsan jik hejmara birîndara 27 kes bûn ku tûşî peykeftinê û herwesa kêm endametiyê bûyîne. Li naveroka rîdana bi vî awayê xar ye ku roja yekî ya cejnê li Sêmêlê trompêleka dîr lêkdan ger trompêleka dî ya pîkem kiriye lêkdan ger trompêleka barhilgir kiriye li encam de du kes birîndar bûyîne. Dîsan trompêleka taybet lêkdan ger trompêleka Hyundai kiriye li encam de du kes birîndar bûyîne. Li geliyê Zaxo trompêleka pîkem wergeriye li encam de giyan selamet bû. Li Zaxo bi şev roja êkê bi mixabinî ve li demjimêr 10:30 şev nêzîk panzdîxana Mamozîn Rîdaneka diltezîn hat tomarkirin, ew jî trompêlekê ji corê taybet anku motorsiklekê xwe li trompêleka dî ya ji corê bêjin ku teksî kirê Kurdistan kiriye li encam de şofêrê motorsiklê giyanê xwe ji dest daye. Li seranserî parêzgeha Dogî dîsan ji sê rîdanê dî li roja yekê hatine tomarkirin di van rîdana de giyan selamet in. Roja duwê cejnê Li qeza Zaxo BMek taybet xwe li kesekê dan emir daye, bi sextî û dijwarî birîndar bûye. Li Şêxan bû Elquş trompêleka ji corê şehn anku trompêleka trompêlhergir wergeriya li encam de ziyanên gelek madî bi trompêlê keftine û şeş trompêl ji ji vê trompêlê keftine navenda şiqamî lê sipas bi Xwedê di vê bûyerê de giyan silamet bûn. Dîsan ji ke Li nav senterê bacirê Duhokê trompêlekê daye li ser pê biçîkekê, pê biçîkî hatiye şikandin, hatiye veguhastin bo nexweşxana Tengaviya li parêzgeha Duhokê bi giranî birîndar bûye. Li dewra Masîkê du trompêla lêk daye du kes birîndar bûyne. Firoşgeha Mazî sê trompêla lêk daye dîsan du kes birîndar bûyne. Dîsan li Êmînkê Du trompêla lêk daye teksiyek digel trompêleka pîkem li roja duya cejnê li encam de sipas bi Xwedê giyan silamet im. Roja siyê li geliyê Zaxo li Simayîl Ava trompêlek lezatî bi kar niyatiye çûye ser hefarekê ew trompêlê li Kultanişta şeqamî hîjyenkirinê dikim şofêr bi sextî û dijwarî birîndar bûye. Li nav senterê bacirê Duhokê li roja siyê cejnê sê rîdanê trafîkî lêkdan hatine tomarkirin. Ziyanên gelek gelek mezin bi trompêla keftine lê xweşbextane giyan silamet in. Dîsan ji li Amêdiyê meydana rêviya ku ya navdar e li vê deverê du trompêla lêk daye her du ji vîk tirane êk teksî bû ya dî taybet bû. Şeş kes birîndar bûne roja siya cejnê û hemî jî endamê xêzanê ne û êk malbatê ne. Li dîsan gelîzan ta mixabinî ve trompêleka ji corê pîkem Xwe li gencekê 15 salî didin li encam de giyanê xwe ji dest didit ev gencê hinê. Dîsan trompêleka taybet keya xwe li stîneka kahrebê didin du kes bi giranî birîndar bin. Roja çarê li sinorê bingehê hatinoçûna Sersîng û Amêdiyê sê tromp sê rîdanê ji corê lêkdan hatine tomarkirin li encam de heşt kes birîndar dibin. Dîsan dihî bi şev ke li dumahîk roja cejnê trompêleka ji corê taybet li jêr kontrola şofêr derkevti ser hêla lez ya cada Barzan li encam de êk kes birîndar bid û dîsan ziyanên madî digehine trompêlê. Eva bû ku ew amarê ku me bi ferzanî em pêşkêşî hewayên berêz bikin li her çar rojên derbas birî.